Li New Yorkê sedan çalakger ji hêla muhafizên koçberan û gumrûkê yên devletên yekgirtiyên Amerîkayê ve dersînorkirina mirovên ku nexwedî belgenameya hevwelatîbûnê ne li ber termînala otobûsan a New Yorkê şermezar kir. Sedama pêkhatina çalakiyê ya li ber termînala otobûsê evî dabû ku şîrketa otobûsan a bi navê Greyhound di xîzmeta muhafizên koçberan û gumrûkê yên devletên yekgirtiyên Amerîkayê de koçberan ji bo dersînorkirinê ve veguhastine. Di çalakiyê de pankart hatin nîşandan û çalakger duruşma otobûs ji bo çûn û hatinê ye, ji bo dersînorkirinê nîne gotin. Mahoma Lopez xwest ku şîrketa Greyhound bi lez û bez dev ji peymana xwe ya bi muhafizên koçberan û gumrûkê re berde. Em ji Greyhoundê dixwazin ku hema dev ji peymana xwe ya muhafizên koçberan û gumrûkê re berde. Mirovên ku Greyhoundê herî zêde vedguhêzin, mirovên kedkar û cihrengin. Em ji bo ku herîn seredana malbatên xwe bikin otobûsên Greyhoundan bikartînin. Em Greyhounda şermezar dikin û di heman dem rêveberiya ku endamên malbatan ji hev diqetînin peyamekê dişînin, em dixwazin bêjin ku em têkoşana xwe bidomînin. Leonard Morin jî wiha xeber da. Ez ji bo ku mafê mirovan biparêzim hatim vir. Wê rêz û hurmeta ku ji mafê her kesî ra nîşan didem, divê ji koçberan ra nîşan bidem. Tiştekî ecêb e ku mirov ji ber wan pirsgirêkên ku koçber bi xwe neberpirsiyarin, koçberan sûcdar bike. Ji ber ku şirketa otobûsê ku bi muhafizên koçberan û gumrûkê re hevkariyê dike û koçberan dersinûr bike, em li ber termînala otobûsan li hev civiyayn. Bi dîtname divê ev rêveberî biguhere û em xwe jî gelek bihêz dibînin. Xanima Trump jî wekî koçberatiya vî welatî lê dîsa jî koçberên din Trump aciz dike. Sinan Tunçdemir, Dengê Amerika, New York.